Di demekê de vekolerên Amerîkî li Iraqê mijûlî eşkerekirina wan aliyan e ku berpirs in ji kuştina nêzîkî 250 welatiyên sivîl li taxa Cedîde li rojavayê bajarê Mûsilê ku ji hevdeyê vê mehê de qewimî, fermandeyê hêzên Amerîka li Iraqê bi dûr nizanin welatê wan jî di vê bûyerê de rol hebe. ISIL, also known as Daesh. General Steven Townsend ragihand her çend e ev mûşek û bombeyên ku balafirê wan li şerê Mûsilê bi kar tînin, şiyana wê çinîne avahiyek bi vî awayî hilweşîne, lê her dîsa eger heye ji aliyê balafirên hevalbendan ve hatibe encamdan û got jî pê diçe DAIŞ'ê di vî karî de yarmetî dabe. Townsend bi tundî berevanî ji vê çavaniya şerkirinê Amerîka li şerê DAIŞ'ê kir û got jî rêwşûnên taybet ji bo parastina canê welatiyan li şerê Mûsilê vî şerî dijwar dike. Fermandeyê hêzên Amerîka li Iraqê neveşart ku digel çirbûna êrişên esmanî li ser pêgehên DAIŞ'ê li kolanên teng yên eniya rojavayê bajarê Mûsilê hejmara qurbaniyan jî ku di nav van de welatiyên sivîl zêde û zêdetir dibin û got jî di heyama 34 salê xizmetkirina xwe di nav sipaha Amerîka de şereke dijwar di nav hejmarek taxên teng û bi hev re nedîtiye. بتاريخ 17/3/2017 قام عناصر التنظيم الإرهابي. Fermandeyê Sipaha Iraqê jî sedema hilweşîna avahiyê êxiste stûyê çekdarên DAIŞ'ê ku paş bombekirinê teqandine. Lê hejmarek şahidhalên nêzîk li bûyerê rej dibin ku di encama êrişên esmanî de ev bûyer çêbûye. Parlamentareke Iraqê li ser pişka parêzgeha Neynewa gotinên fermandeyên Emrîkî û Iraqî napejirîne û dibêje bûyer ji ber bombebarana otomobîlek tijî ji teqemenî li nêzîkî avahiyê bûye ku ji aliyê balafiran ve bûye armanc. This is an enemy that ruthlessly exploits civilians to serve its own ends. Komîsyarê Netewên Hevgirtî ji bo Mafên Mirov li Iraqê jî ragihand, DAIŞ qusûriyê nake ji bo bicihînana armancên xwe û herwisa jiyana welatiyên sivîl jî dêxite ber metirsiyan û got jî, pêwîst e hêzên Iraqî û hevalbendan hişyar bin û nekevine wan telikan. Mil bi milê vekolîn ji vê bûyerê hêzên Iraqî jî di operasyonên serbazî de berdewam in û di hewl dane her du navçeyên Meydan û Bazara Şearîn bigirin ku heya niha DAIŞ tê de çendîn kes darve kirine, kuştine û îşkence dane. Balafir û helîkopteran jî pêgehên DAIŞ di derdora Mizgefta Nûr li eniya rojavayê bajarê Mûsilê bombebaran dikin. Bi gotina Netewên Hevgirtî heya niha nêzîkî 500,000 welatî di navçeyên di bin kontrola çekdarên DAIŞ'ê li eniya rojavayê bajarê Mûsilê di rewşeke gelek dijwar û birsî de jiyanê diborînin.